Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Carkî dî jî ji we re dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî û bi tenduristî bimîn înşellah. Guhdarên hêja me do behsa tedawiya hinek zelamê zeîf kir. Ew însanê ku îrada wan a, qudreta wan a tune na. Me ji wan re got, Me tiştin ji wan re got, îro jî berdema berdewama wê naya. Ji xeyrî vê zê tiştekî dî ji we re bêjim guhdarên hêja. Hinek însan jî hena, hinek zilam hena li hember jina girêdayî ne. Ku jina dibînin hereketa wa disekinî. Û hinek însan jî hena, zilamin jî hena li hember hevjîna xwe girêdayîna. Li hember hevjîna xwe girêdayîna. Yanî nikarin temasê bi hevjîna xwe re bikin, bi pîreka xwe re bikin. Hinek bi sêhrana û hinek bi tiştine dîtiranê na. Hinek jê jî ji zikmakî wilo na ew ji wê re tedawî tune ye. Ew ê got zikmakî da wilo mesela mêraniya wî tune ye. Ew jê re tedawî ne tibê de ne di tiba alternatîfê de tedawiya wî tune na. Ema hinek jê bi nexweşiyê, hinek bi girêdanê, hinek bi sêhra mêraniya wa girê didin, zilamiya wa girê didin. Ja diçin devera wilo perîşan dibin. Di vê mabênê de fedî dikin derdê xwe jî bibêjin. Hevjîna wa jî fedî dikî derdê xwe bibêjî, wilo ev jî wilo belak e, wilo wilo di wî derdî de, di bin wî barî de dimênin bi sala. Bi sala vê cih hinek dikevin nav destê zalima wa dipirtikênin, dipirtikênin. Ew ê roja hana mîsalekê ji we re bêjim. Ji Axriyekî ji min re telefon kir, got ev 13 sala Min jin aniye û ez nazewicim. Ez nazewicim. Got ez hatime Midyadê, got ez çûme cem keşakî, got 10,000 ûro ji min standin, 10,000 ûro û got ez weke xwe ma. Ji min jê re got, min got ka çi ji te re kir, çi ew kir. Yani tiştê got ji min re gotî terbiya min musade nake ez ji we re bêjim. Dawiyê de got kaxetik da min, got Ji min re got, Vê kaxetê xwe veke, wê mêraniya te vebî. Min got kaxetê şanî min de, kaxet şanî min de, me ez hemû weke neperûşkê pisîka, wilo xîşk mişk li kaxetê xistina, henekê xwe pê kiriya. Evî ji derdê xwe jê re gotiye, gotiye wela ez ji Serhedê hatime û zanê evînê bêwijdan jî kê. Fehm kiriye ku nikarî yanî carkî dîwerî weya jîkê dawekê lê vekî. 10,000 ûro wilo jê ew kiribû yanî rastî jî gelkî dilên pê şewitî. Vêje di tiştê wilo de carna dermanin hene ez ê wa dermana ji we re bêjim. Yanî wextê win nikaribin bizewicin Yanî şehweta we heye ema hûn cem pîreka xwe nemêr dibên. Hûn nikarin herin cem pîreka xwe. Yek jê ev e. Min ji vînê Serhedî re got bi telefonê. Bi telefonê. Min got kîso ev ê bidire. Kîso. Min got bigire xweşik bigurêna kiprî û goştê wî hemûçkî tevl û qamişê wî bixwe. Bi taybetî qamişê wî bixwe ew yek. Ez vê jî ji we re jî dibêjim guhdarên hêja. Ya di dua min got qijika reş bigurêna ziravê wê na ziravê wê na tevl û selîtê bika û di laşê xwe hemûçikî de bida wê mêraniya te vebî. Bawer nekir ya min got ez pera ji te naxwazim, tu ti heqî nadî min. Tu çû cem keşa 10,000 ûro ji te stand, dîsa tu weke xwe ya. Ka vê jî biceribêne. Belkî Xwedê li te werî rehmê. Piştî heftakê ji min re telefon vekir. Duayê dunyakê ji min re vekirin, ji min re kirin û Seyda çiqa ez ê ême cem te û ez ê neheyrik min got xwe aciz neka ew duayê te besî min in mala Xwedê ava zanê. Ji guhdarên hêja tiştekî wilo ku hebî bi we re, bi ehlne we re ya jî bi xwedîne we re, bi dostne we re hebî vê tembihê li wa bikin. Yek, kîso bera bixwin û qamişê wê najîkê bera bikelên bixwin wê ew sêhr ser wan rabî. Wê li pîreka vebin. Û hinek jê jî vêca li hember pîreka xwe girêdayîna. Nikarin bizewicin. Fedî dikin derdê xwe jî ji hina re bi kesî re bibêjin. Rastî jî derdekî zehmet a. Heta dawiyê axirê diteqin. Yanî ew jî kê teqnek emrê wa beyhûde diçî. Ji wê re jî çi lazim a ez dîsa ji we re dibêjim qijika reş. Qijika reş. Salît heye. Dermaneke ku hûn çûn cem eqtarciya hûn ê bê salît. A hûn ê nav hevrû de kutin ziravê qijika reş û salîtê hûn ê temamê bedena xwe de din qijike dî jî bikujin vê neqlê ziravê wê na û salîtê û dohnê kunciya. Dohnê kunciya. A dohnê gunciya tevlî bikin û di cinsal organê xwe de bidin. Di heya xwe de bidin. Vê jî kê hûn ê sê roja ser hevdû kin. Bi izna Xwedê tiştekî we namênî. Hûn ê li hevjîna xwe vebin û hûn ê bizewicin. Wê zarok jî ji we re çêbibî. Wê zarok jî ji we re çêbibî. Yanî belkî hinek bibêjine min tu çima va tişta dibêjî? Ya ev tiştê ha na bi emekî mezin, bi kedeke mezin ehlê hikmetê, ehlê tibê tecrîbe kirine. Ma ez çima nebêjim? Ez zanibim û ez nebêjim, ez bexîl im weke wî însanê dolemend ku malê wî hebî û zekatê nedî. Yanî ê tiştekî zanibî ji însana re nebêjî, ew jî bexîl e yanî Xwedê mirov bistirênî. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja ji bo nîva însanê ku wilo girtî na nazewicin ez vê jî bêjim ya jî zarokê wa çênabin goştê berana sprê wana zêde dikin. Goştê berana Siprê wana yanî meniya wana tovê zaroka çêdikî. Ema bû şertî beranekî sihê go bixwî. Beranekî sihê bera bikerî û bixwî. Ne go wê di rokê de xwî, rokê de bixwî xwe pê kujî. Qasî go karibî. Rojê 200 gram, rojê 100 gram bikî bûzdolabî, di meha de, sê meha de Goştê wî beranî bixwî. Beran jî ke gera beranê salê bî yanî sal derbas kiribî. Beran jî gere sal derbas kiribî. Hal û kitêb bêjî ê salê bî û ê fehl bî û spî bî û pistirêh bî. Pistirêh bî ev jî kê ji vî derdî ra dermanek a. Ji xeynî wê jî kê ê ku zarokê wan jî çênabin ji wan re jî kê tê tewsiyekirin. Tê tewsiyekirin xebera wa jê hebî. Ez va malûmata ji ku didime wa? Ez vê jî we re bêjim. Ev kitêba min ya tibê navê wê Tesîlul Menafia. Tesîlul Menafe. Eynî tişt Tibb-i Nebewî heye kitabek, Tibb-i Nebewî, tiba pêxember yanî di heqê her nexweşiyê de, di heqê her derdî de tewsiyene pêxember jî hene. Di wir de jî derbas dibî. El-Rehmetu fi Tibî ew jî kitêbeke tibê ya, ew jî kê tewsiyê hekîma dibêjî ev tiştê ha dûr de jî derbas dibî. Tiştê ha dûr jî derbas dibî. Yanî berî win herin cem va zalima henekê xwe bo bikin 10,000 ûro ji we bistênin, win gunih in. Yanî tiştine ez dibihîzim tansiyonê min dirabin emîn bibin. Mesela vînê Serhedî got ji min re got got wela 10,000 ûro ji min standin keşa bawer kî belkî yani çend roja ez nerazam. Hele wextê got kaxeta wî şanî min da got seyda wela ev ji min re nivîsî weke neperûşikê pisîka yanî belî bû dihat xuyakirin got ew keşe nizanîbû nivîsandinê jî. Xişkê wî yanî weke zarok in got rajin de kaxetkê û zarok in yanî zarok ne got neçûbine mektebê û lo xişka li wê kaxetê xin. Eynî bi wî şiklî jê re ew kiribû. Însanê me jî saf in. Yanî ez nabê cahil in. Cahil ji kê re tê gotin? Cahil ne ji wî însanê re ku xwendina wî nîne tê gotin. Cahil ji wî re tê gotin ku ji menfaetê xwe pê de tişkî qebûl nakî. Ha jê wî ji menfaetê wî pê de tune ye. Cahil ji wî re tê gotin. Cahil ew e. Belê guhdarên hêja anason jî qenc e. Anason. Anason qenc e. Yanî nabê tam çare ye. Ew jî ji vî der ewa re ehlê hikmetê dibêjin feyda wê jî heye. Weke goştê beran feyda wê jî heye. Yanî goştê beran jî dibê feyda wê heye nabê 100% çare ye. Feyda wê heye hem zewacê re û hem ji dibî sebeb ku bizir di meniya zilama de çê bibî. Veca em ê vêna gelekî dewam bikin sib jî û du sib jî guhdarên hêja. Bes rica min ji we ev a. Bişopênin û ji hevalê xwe re jî bibêjin heyde bi xêr û xweşî bimênin, bi tenduristî bimênin înşallah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we.